Cîgirê Wezîrê Derveya Rûsyê demê danûstandinên Nûr Sultan 13 ango Asîtana derbarê Sûriyê û avakirina Komîteya Destûrî ragihand. Mîxaîl Bogdanov di lêdwaneke xwe bi ajansa Sputnik a Rûsî re doh roja Çarşembê got ku demê danûstandinê Asîtana yê bê destnîşan û lihevkiriya ji aliyê hemû aliyê peywendîdar yên beşdar. Ew jî her du rojê yek û do ji Tebaxa bê li Nûr Sultan ango Asîtana paytexta Kazaxistanê. Bogdanov amaje bi nêzîkbûna lihevkirinê li ser Komîta Destûrî kir û got ku raman û planna destnîşankirî hene ku wê derfetê veke ji bo lihevkirineke rasteqîne li ser avakirina Komîteya Destûrî Sûrî û got ku wan gelek pêşniyar bi nûnerê Netewên Yekgirtî bo Sûriyê Giêr Bêdirson gengeşe kirine dema serdana wî bo Mosko. Her di vê derbarê de doh berdevkê fermî yê Serokatiya Tirkiya Îbrahîm Kalin pêşwazî li nûnerê Serokê Rûsya bo Sûriyê Alexander Lavrentiev kir û dawîn pêşhate li Sûriyê û rewşa Idlibê, navçeya Aram û avakirina Komîta Destûrî û demê wê babetê gengeşeyê her du aliyan bûn. Derveya Rûsya jî daxuyaniyek derxistbû û gotibû ku roja Sêşemba borî jî şandeke Rûsî û Îranî li Tehranê li hev civiyane û proseya avakirin û pêkanîna Komîta Destûrî Sûrî û vegera penaberên Sûriyê gengeşe kirine û li ser berdewamiya peywendiyan ji bo dozên herêmî û navdewletî li gor forma Astana li hev kirine. Ji aliyê xwe ve jî Giêr Bêdirson di çarçoveya serdana xwe bo Sûriyê û hevdîtina wî bi Welîd El-Muelim, Wezîrê Derveya Rejêmê re ji rojnamevanan re eşkere kir ku di demeke nêzîk de wê pêşketinek di Komîta Destûrî de were encamdan û ew nêzîkî lihevkirinekê derbarê Komîta Destûrî bûne. Gera duwazdehan û ya dawî ji danûstandinên Esîtana rojên 25 û 26 ê meha Nîsana borî hatibû lidarxistin û tê de tu serkeftin di nêzîkbûna nerînan de navbera her du aliyên nakok, rejêma Esed, opozisyona Sûriyê derbarê Komîta Destûrî nehat encamdan.